Heyran jaro Mane wezê kuligê te dimire. Hey jaro mane wezê kuligê te Enî 62 Spê Hesam em li eskeriyê bûn û xelk ji Tirkiyê tê Almanya îşçî olarak mamina xwe çêdikin têne Almanya. Hê em li eskeriyê bûn. Li piştî wê me tezkera stan ji xwe ji cihê me kes nehatibû. Yanî me nedît, me seh nekiribû. Hineka digot wela hin kîyoxê ew çûne, ehlê torê hin diçin. Belê me ti rêbazê wilo me nebûn, me lê nepirsî. Di wextê piştî di sê sala îdî gundiya rabû gote min muxtariyê bike. Rabûn muxtarî kirina stûyê min de malûma em jî ji gundê Hose qeza Cizîrê em girêdayê wê bûn. Li wê derê di wê awa muxtariyê de di heftê û di 68 heta 73 Sima Muxtar. Di wê serê de wextekî wilo dora me wê salê baran kêm bû dexil nehat. Walîk jî li li Mêrdînê bû em hinkî girêdayê Mêrdîn bû Cizîr. Evî walî li Îşbulme Xurmê muracaat kir got îsal ji vê wilayeta me însan neamê rêkine Almanya. Heke îstek çêbû gerek em bidine wan. Rokê ez jî li mal bûm. Min meyzan kaxezek hat. Kaxezê min meyzan va ji Mêrdîn hatî ji walîlikê ji Îşbulma Xurmê. Tê de weke talîm talîmnamakê nivîsiye dibêjî hûn dikarin serê Gundê yekê ku yaziya wî hebê û ser sê zarokê wî pênc zarokê wî nebin dora siya filan emrê wî jî 135ê neketibê. Hûn dikarin binivîsin ji bo ku em rêkina Almanya. Wî çaxî ez rabûm yekî pismamekî me hebû, Hacî Nafe jê re dibêjin. Min got la hema ew diçe Qeyserê wan de re ji xwe re dişixulê hema em ê wî rêkin. Axê me rabû ew nivîsî. Ew nivîsî hin gundiyê me yê dî jî Silêman hebû hat got min jî binivîse. Me rabû ew jî nivîsî. Hacî Yûsif hebû ew jî hat got min binivîse me ew jî nivîsî. Kemal hat ewê got ka min jî binivîse. Ê malûm e kaxezê de gotiye yekê çê serê gundê. Ê me got bêje wî çaxê divê em ji wan re qurê bikişênin. Me rabû. Ev ê nenivîsîn. Piştî me nivîsî em çûne jî arabû min xwe jî daxil kir. Em bûne pênc. Hat me dikir got herin hûn ê ji misilmanî kevin. Û hûn nê ji rê kevin û hûn nê wê dirê ne. Heta camêrekî ez karim navê wî jî bêjim ya me ne hewce ye. Got em tê tê Almanya min got heke Xwedê hez bike Xwedê re sibir bê ez ê çim. Zilaheke baş li min de. Zilam ji min meztir jî bû û zilamekî yanî ji bo qenciya min li min da. Yanî min awayî fêhm kir ku ji bo ku ez neçim naxwazî ez herim. Ji bo ez ji rê nekevim, ez ji ba nekevim ji fikirê xwe yê misilmaniyê. Dê min jî rabû ez hinekî dêya bû min gotiye de min got di rûyê weke te de ez ê çim. Rojekê ez hewceyê wî pere nabû, gotibû were ez ê min tu vî çûm neda me. Me got em ê ji xwe re mamilê pê kin. De axir geşta Alî got ne me, min pişta xwe de ez hatim. Çûma mal. Pişta xênî min zendî ser zilamek gozê dua kê dikim bêje amîn. Got ev heke qenc bê amîn heke neqenc bê wele ne amîn. Çi re em gotê çi duayê bikê got heme wilo. Em got de ka bêje. Got Xwedê Teala rizqê te nebê. Em got Xwedê Xwedê hez kiribê ez ê çi heke hez nekiribê ez ne ez. Ji nehiya me jî ewa jî pênc nivîsî. Rehma Xwedê lê bê Hacî Hisên rabû pêş nivîsê Hacî Hisên jî mixtar bû. Ew jî pêş nivîsî me kaxezê xwe çêkirin. Me rabû li wê derê em xwestin. Em çûne Ozel Dairê rabû yazî bi me dane nivîsandin. Me re bo her keskê weke zanîna xwe yaziya xwe nivîsî me da wa got baş e. Re bo golet bê hûn qurê bikişên hûn pênc in yek ji wê çê. Me re bo qure kişand Hacî Yûsif ketin. Me malûma me da xwe me got qey rizqê te bû nesîbê te bû eva qura te lê ket. Tê çi? Ji wê derê ku ehlê gunda jî kesî wilo miracaat nekiriye, ji gundê wê gelek 50 însan herin. Gotiye sêrê gundê yek, hingî 50 gundê Cizîrê muheqeq hebû lewmanê wilo çêkiribûn û ji nava Cizîrê jî 50, sed êşçî yanî xwestibûn. Di wê de dema rabû Ehlê Cizîrê xwe kişandine cem qaymaqam got, Quntejena gunda me eva la gerek tu bidê me. Min meyzan ku wê xebateke wilo dikir. Ez rabûm çûme cem qaymaqam min jê re got, Ev quntejen heqê gunda ye, bide ehlê gunda yê miraceat kirî bide wa. Ji me re got, Herin nanê xwe yên îro bixwin, ez ê waliyê re ştexil me ke walî qebûl bike, ez jî qebûl kim. Em bela bûn, em çûn, me nanê xwe yên îro xwar, em hatin. Careke diya derketim daîra wî. Ji min re got, Muxtar Mijda Xweda walî qebûl kiriye îşê hewê çêbûye em ê hewe jî daxil kin. Rabû navê me her pênca nivîsî. Ji nehiyê jî kurê muxtêr hat got nê Abdullah rehma Xwedê li wî jî bê çûye rehmetê. Hineke dî jî hatibû hin yaziya wan nebû axirka çênebû. Em man weke du salan man. Em man li hêviyê malûm me ewraqê xwe me temam kirin û me dane ji bilma qurmê Mêrdînê û em sekinî. Rojekê min meydan piştî du sala heftê û sisêya. Hate heftê sêya li wê derê meydan dîsa çar pênc mektûbê ji me re hatine û ket bêje werin herine Stenbolê deqene hûn herin Almanya. Hûn ê herin wê derê muayene bibin doktorê we muayene bikin. Hekê ku hûn saxlem derkeve hûn ê karibin herin. Me rabû mektûbê wa ya hevalê xwe da nawa me xwe hezir kem çûne Stenbolê. Ji Emêrînê ya ku ji Hoser jî em pênc bûn. Em çûne wê derê. Li wê derê dîsanê yazî ji me xwestin. Me dîsa jî nivîsî dawa. Rabûn toxtor jî toxtorê Alman hatin wê derê. Li wê derê filmê me kişandin, tansiyonê me, heta bi dinanê me, heta bi her tiştê me kontrolê me kirin, xwîna me. Li wê derê yanî weke ku tu bêjî gelek tiştekî saxlem, gûzeke saxlem ez ew bikim. Wilo me me em jî hingê can bûn. Em qebûl kirin. Em qebûl kirin rabû heftîkek danê me got herine mal û haziriya xwe bikin were. Em rabû vegerane mal. Em vegerane mal me haziriya xwe kir, pere meran me ji xwe re ew kir heqê rêya xwe û em hatin, em hatin Stenbolê, Stenbolê em çûne Sirkiçî bilêta me trênê dane me. Hin Qomanya jî weke eskeriyê panîr û zeytûn û filan ji me re dagirtin û tayîn û gohûnê bi rê dixwin. Em ketine trênê, ez texmîn dikim du roj û şevekê em bi rê de man. Em hatine Munîhê. Der Sonderzug für türkische Arbeitnehmer in der Bundesrepublik aus Istanbul, planmäßige Ankunft 5 Uhr. Munîhê temsîlciyê fabrîka hatin pêşiya me li wê derê kakî xwestibûn maluma navê me dabûne wan. Hatin weke eskeriyê navê me xwendin. Em ji hevdu bela kirin. Hacî Nafi mal milî Munîhê. Ez anîme girêdayê Wurzburgê Kitzingen heye yeke demir dukum heye fabrîqek. Ez anîme ew ê dê Hacî Silêman û Hacî Yusuf anîne vê derê. Û Kemal û Abdullah Hacî Hesen birin ne Hannover. Her yekî em birin anî îşê me nîşan me kirin ku hûn ê vê îşî kin. Ê malûm e Îhtiracê me jî nebû çi îş bigota ne me me ew dikir. Tercûmanê Tirk hebûn, hatin dikan nîşan me kirin, xwarin marin nîşan me kirin kî dikanê Tirka û filan erba de nebû hinekî me zor kir wê de zehf kişand. Mal me hemû tişt me nedixwar. Me goştê wa ser jekî me nedixwar. Em wilo Savar nebû li vê derê, dikarê bêjê tiştê wilo nebûn yanî tiştê ku me li welêt dixwar li vê derê me nedixwar. Ya ziyawa jî me fêm nedikir ka gelo me çi tişt helal e çi heram e çi li ser dinivîsê. Me li me her tişt navê wê ewê wê li ser dinivîsê detayê wê. Ê me ew jî nizanbû hinekî di wê dema zor li kişand. Ew kişiyam gayê Evdû Hacî Nafe berî min hate vê dê cem Ûsiv û got ev fabrîka enê îşça digirê û perê wê jî baş in û malûma me herkê derekî bûn me zarokê xwe jî nanîbûn. Em di sixintiyê de bû malûma xerîb bû ku te ji îş derketî diçûyî bal sikût sikût te dihesand wî çaxî televîzyon jî nebûn. Ben sevmemiştim ya ben. WDR Köln Radyosu. Köln Radyosu'ndan iyi Me akşamlar. herkê qetek radyo kirîbû carê lê dihesand yanî yê tirkî û kurdî nebû tek kolîn hebû êvara 15 deqe tiştekî wilo diştaxilî me li xeberê wê dihesand û tiştekî tirê nebû. Yanî ev sixintiya me ev jî hebû li vê derê. Ya ku em hatin vê dî me xwe da hevdû. Ez bi xwe ji Wurzburgê ez çûme Hamburgê. Li Hamburgê sê sal ez mam. Bîstenî ez ketime fabrîqeke demir dikim de. Ez hingî duyê de dê dişuxilîm. Rokê me mektûb bû ji xwe hingî telefon jî nebû. Yê me bi xwe yê mala nebûn û yê cêba hingî ji xwe nebû nederketibûn. Mektûbek me rê kir Hecî Nafe û Hacî Silêman got were vê derê û li vê derê êşya digirê û ma tu bi tenê li wê derê û em hevdû nabînin û Heme tu bê bidê bêhna me jê bi hevdû ê der û sebra me bi hevdû ê. Got her hefte îmtihana îşe li vê derê werim keve tê de û axirkî belkî hema tu qezenc bikê te bigire. Avê te serê min. Malûm e ew der jî dûr e. 604 kîlometre ji vê dê dûr e. Rokê min rehbû avê te tirênê û ez hatim. Li vê daha bajarek heye dijne Eşafanbûr. Saet dozdehê şevê ez gihame wê derê ez mame li wê derê. Ji wê dê pê de tirên nayê. Otobus tê, otobus jî wê saetê naşewile. Ez mame di îstasyona tirênê de heta sibê. Sibê wela mêza otobus hatin wê derê. Cihê otobusa li wê dê heye otopark. Wela ez çûme arka otobusa bê vê derê bê hoksê me dît. Lê siwar me hatine vê derê. Rehma Xwedê lê bê meza Hacî Silêman wê li male gola wê he derê fabrîqeya hera ji wê bipirse îro îmtihane hera bikeve îmtihanê de. Min got wele serî min verîne ez ne raza me û ez birçî me ez ê çi îmtihanê dim got ez xwe gêjim. Wê şeviya ne raza trênê hatime heta saet dozdehê dozdehê pê dê jî ez rûniştim ser wan kursiyê îstasyonê heta li vecirê veda. Ez çûm min pirsî, ez çûm pirsî got siba ye min got la baş bû. Ji vegera min hatim Silêman xwarin çêkir me xwarina xwe xwar û Hacî Nafî jî çûbû îş. Ew jî çûbû kar dişixulî. Min xwe kir nav cihê wî de razam heta ew ji îş hat. Îşê xwe xilas kir. Em wê şevê em wê dêre razam, me xwarina xwe xwar. Sibê ez çûm. Ez çûm pasaporta xwe da we, got tu çima tê vê derê? Min got la îşê min heye, ez dişixulim. Got va oturma te ya Hamburg e. Min got rast e. Min got li wê dê bi tenê me, mirovê min, gundiyê min li vê derê hene, bêhna min li wê dê nayê de ez dixwazim hûn li vê dê îşê dikin, ez jî vê dê bişixulim. Got te baş e, ara tu jî bikeve îmtihanê de ku tu qezenc bikî em ê din te, tu qezenc nekî ji xwe em nika te bigirin. Rabû me meyzan em 48 ketin îmtihanê de, herake merake bi merake kirin hin hesab dane ma hin pê dewê de. Neyse me jî tiştê me zanî me ji we re Me ji xwe re kir û ew jî ser me sekinî û saet ser me girtin û ka el peretîka we çawa ye û Herhasil ji ba 48 heşta qezenc kir yek jê jî ez bûm. Ê gola tu ji Hamburgê hatî divê tu herê Dibêjinê de Arbeitsamt îş bulma qurnu. Divê tu herê wê derê heke ew iznê bidê em ê te şewan wê qetekê dê te ku iznê bidê. Ku iznê nedê em nikare te bişixulîne. Min got baş e, ez rabûm xavê te tirêne ez çûm ewê derê bijnê de Erbex çûm ewê derê îş bulma qurnu min dît. Got çima tu tê vê dê? Min got mirovê min vê dê ne bêhna min wê dê nayê der. Rabû qerta keşîn da min anî da qapî û min da bekçiyê derê fabrîqê û ez çûm. Got ez kengî werim? Ji min re got nîvê nîsanê were. Hingî ahê adar bû. Çûme cihê xwe. Çûme cihê xwe. Min çixşa xwe kir. Edresa xwe, awê xwe min dane fabrîqê, ez çûm. Roja ku gotî were, ez çûme wê derê. Navê hevalê min hemû xwendin û birine ser îşê û ez mame li wê derê. Min got qey ne ez jî ketibûme bê îmtihanê ez jî. Ha gotibûn vê rojê were. Ka dosya min, kanî kaxizê min. Wela qey mane li bîro, rabûn çûne bîro me ca gola ve te mayî li wê dê her hefta werî were. Îca ez vegera matim oda xwe de min ji xwe re tişt û mişt gerîn dianîn tê de weke mo malekê nû bikê. Me ji xwe re hezîriya xwe kir wela hefta min temam bû ez çûm. Birme ser îşekî, îşekî giran î nexweş. Bêhna lastîkê dihate min hawara xwe fabrîka Pîrelî bû. Di sê heyva tê de şewilî min rabû cihê xwe îtiraz kir, me li heta salekê filan ji wan re middet da teniyê ku ew nekire teheqî jê re yanî ku neşewiliya bi ne bi dilê wan be çixşa wan didan te tenzîma jî nedidan niha. Min rabû îtiraz kir. Gote di îmtihana xwe de te ev cih qezenc kiriye. Min jî rabû rolek destê min de bû em avê di nav lingê wan de min got ez nehatime rihê xwe bidim ez hatime bişewrim li gora qeweta xwe bişewrim. Hîç ji qeweta min zêde be min got ez nakim. Rabûna jê dê derê xistim dame cihekî dîtirî piştî heftekê rabûm çixşa min dan. Tu ji me re sax. Dû raz çûme jinê. Were dayî va ez mam ji xwe re düşünce ke min got ez tifaqekê şewalî me. Ma zî çimê hêne îşsizlika xwestên min ji wan bila ji wan nemênê. Rabû ez hatim. Malima hengî heta ez hatim oda min jê dana. Min çixşa xwe kir çûbûm iznê. Ez hatim ev fabrîqa dor vê derê habû yek digotinê de metsele yek jî digotinê de konserva oda min konserva. Ca bi ca dihatiyê de fêkî dikirina konserva filan. Ez çûm ya konservê ez girtim. Min got cihê min jî ne got beşdara cih cih jî da min. Sal heta 80 em me zarok nayîn her sal em diçûm ez naka xwe dikura min vegera cihê me nexweş bû. Min got em neçûn Em jî hew karin li vê derê bê kifletê û kifletê me jî li vê derê şerpezar dibe û em jî li vê derê bi tenê. An divê heşe heşe kerme eza min kevne rê ne baş de. An divê em ji xwe re bizewicin na û me goya qenc em zarokê xwe jî bêne vê derê. 1980 Hacî Nafe çû iznê hingî ev vîza meselesî nebû, bi got zaroka ji xwe re bêne. Rehmetiyê Mihemed Emîn sax bû, rabû pasaporta diya xwe û birê xwe wa derixist û Hacî Nafe ew jî bi xwe re anîn û zarokê xwe jî anîn. Û gola ba min hatin, axirka xebera min jê çêbû. Min dolmîşek girt, ez çûme Darmstadtê pêşiya me ew jî anî nema. Siba ev me bêje dikarê bêje kes berî min nediçû fabrîqa. Ez ji xwe re tê de şixulîm heta 77 heta 95. Min şere krîza dil ji min re çêbû, ez ameliyat bûm. Êdî ya neşewirîm, daw kirin ya neşewirîm. Qawî tiştek nebû. Yê hatî ji hemû yê feqîr bû. Ma yê zengîn kengî tê xwe dikê vî halê de bêhna lastîk û vê tabê. Lê ez xwe na îro vegera ama mal. Lê wela hevalê min kes navegera. Sisêya emrê Xwedê kiriya. Hinekî erd û merdê me jî lê dê hebû, dikana min jî hebû. Kurê me emrê Xwedê kir, kes nebû lê bê sebebê. Hecî Kulê me zanda gelê re wî ji wan re bû, ti tiştê nedigihan me. Û piştî wê jî ez çûm heca xwe jî kir, êdî ji wê qasî min got ev der ji min re belkî goştê vadan dixwin ne dirust e û belkî bi mûcibê şer'ê nayê serjêkirin. Dilê min ji vê derê sar bû û bêhna min li vê derê teng bû, bêhna min li welê çêtir tê de. Tiştê ji min re dibe zehmet, zarokê min li vê derê ne, te bivê nevê, yanî ev e, nexwe tiştekî dîtirê li wê dê ji min re zehmet nîne û malûma cihê me Her kes dizanê ku îro her kes di sixintiyê de ye, tadarî heye, zulm heye, sew heye. Yanî zehf însanê wê derê hinekî yanî dinya ew ji hevdû êxistine. Samîmiyet nemaye. Dê ez dema li Elmanya bim, ez hesedê dibim ku li wê derê mizgeftê me hebûn. Em diçûn ber hevnêja xwe dike, malayê me hebûn û çi wextê em biçane mêja sibê ya eşayê tirawîhê xwe mesela rojiya xwe me digirt wilo bi ewî bi keyfeke xweş. Li vê derê tu bi rojî kes nizanê, tu ne bi rojî kes nizanê, te li mêj kir, te nekir kes nizanê, ê tu bi xwe jî te bivê nevê însanek ku hin pêş ve îşekî nekin yê dîtir jî jê sist dibe. Tişta ez bêriya Almanya bikim, Almanya ti tirs û xofê wilo ji me re ji teref siyasetan dera ve nîne. Em serbest in, em şêv dera me bivê em karin hernê de. Dera me bivê dera ew qonaxa ku em çûyê em dikarin nîvê şevê bê berê sibê bê yanî ti xof ji me re nîne ku kes ti suîqasten me bike. Yan me bigirê yan bêjê hûn çi kesek nîne. Carna ez dibêjim ji xêra Xwedê re em ne bane ji xwe me tiyar dim ti camîya re neke em bêjin awakî bikin. Ez dibêjim ji xêra Xwedê re bila feqîriya wir be ne zengîniya vir be. Ez ji tehlîka îmanê tirsim. Heyran jarox Mane wezê kuligê te dimire Hey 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 jaro mane wezê kuligê dimirê Hey belê çavê reşî belê.